Êrîşa Turkiyê sergund û navçeyên Efrîna Rojavayê Kurdistanê dikeve roja xwe ya 46 de û 10 navenda navçeya Cindirêsê û gundê wê bi tundî hatin ermançkirin di encama wan êrîşa de û jmareyek şehîd û birîndar ketin. Jêderek taybet ji nav bajarê Efrînê jê arkêre ragihand ku duh bi şevê tabarbenga sibê balaferên Tirkiyê êrîşên tund li ser gund û navenda Cindirêsê encam dan û 75 roket avêtin ser navenda navçeya Cindirêsê. Di encama wê êrîşa esmanî de bêdehan malên xelkên sivîl hatin rûxandin. 13 welatiyên xelkên sivîl şehîd bûn û beşek mezin birîndar bûn. Jêdera taybet da zanîn ku gundê Firêriyê Kopraniya wan Erebin hatin ermançkirin û ji ber wê êrîşê de jmareyek xelkên sivîl şehîd bûn û ji wan zarokek hebû. Herwiha du kes ku dema dixwestin vegerin gundê xwe mayînek duwan de hate teqandin û welatiyek şehîd bû û yek jî birîndar bû. Derbarê Şerûpevçûnan û li gor jêderên xwecehî ragihandine ku şerek giran navbera artêşa Turkiyê û çekdarên artêşa niştîmanî li aliyekê û çekdarên YPG li gundê Sînka yê navçeya şera rû dida. Rewşa navenda bajarê Efrînê roj bi roj xirabtir dibe ji ber ku bi 10,000 ji xelkê gundan derbeder bûne û bi taybet piştî ku gundên navçeya Raco û navenda Raco kete bin kontrola artêşa Tirkiyê û çekdarên artêşa niştîmanî de.